Hatina Trump a li ser serokatiya Amerîkayê di rojeva partî û fraksiyonên li Bakur de jî. Li gorî Komeleya Şoreşgerên Kurd derdekade ku bi hedefê re di nava Yekîtiya Hilbijartinê de bûn, Trump dê li Bakur pêvajoyeke nû ya aştiyê bide destpêkirin. Li gorî derdekadê, Trump dixwaze PKK û Tirkiyeyê bîne bahev û bi vî awayî projeya xwe li Rojhilata Navîn pêk bîne. Divê ku hêzên Kurda û dewletan Tirka dîsa ji bonî destpêka pêvajoyekî çareseriyê bîne bahev ew dibêjin li ser maseyekî bîne bahev. Ev ya jî ji xwe di serî de gava münaqeşa di maseya da dest pê bike, hevdîtin dest pê bikin, ev ji xwe destpêka çareseriyekî. Partiya Mafê Azadiyan Haqpar jî dibêje hatina Trump girîng e, lê divê Kurd jî ji siyaseta nû re amade bin. Eger mileta Kurd bikaribin yekîtiya xwe, tevgera xwe çê bike, her çar parçede ewlî, piştazî alîkarî û piştgiriya hevdû bikin, rizgarbûna me ew e. Hereketa Azadiyê ku hereketeke Kurd û İslamî ye jî bi hatina Trump xweşbîn e. Ew dibêjin Trump Kurdan weke aktoreke sereke dibîne û lewre dê piştgiriya Kurdan bike. Rayedarên berê Amerîkayê piştgirî dida Kurdan, Başûr û Rojava hêviya me heye li Bakur jî Trump jî piştgiriya Kurdên Bakur bike û bi siyaset em bêjin di rê û rêbazên aştiyane li Bakur jî çareseriyek çêbe pêvajoyek nû bide destpêkirin. Piraniya partî û fraksiyonên Kurd hatina Trump ji bo bidestxistina mafên neteweyî wekî şansekê dibînin. Lê ew dibêjin serkeftina vî şansî bi helbesta Kurdan ve jî girêdayî ye. Bê yekîtî Kurd nagêjin ciyekî. Li gorî partî û fraksiyonên li Bakur hatina Trump ne tenê bo Amerîkayê ji bo Bakur jî pêvajoyeke nû ye. Lê serketina vê pêvajoyê hinek jî di destê Kurda de ye. Maşallah dekak, Rûda Amed.